گوندê Oxan yan gundê Xane wek bi Kurdî tê gotin, panava gund yan mesaha gund 10,000 hektar e û gund bi xwe wek gelek gundên biçûçik in yan bexçe yan mezarî in wek Mezraa Keko û ya Naif û ya Osmanê Hemê û ya Mamedê Ebtan. Ev malê wê wilo belavkirîne. Gund bi xwe li Rojavayê Kobanê dikeve bi 20 kilometr û Rojhilatî Çemê Ferat bi 15 kilometr. Ev gund gelekî kevne, gelekî kevnar e. Tê gotin kovedgere dîroka wê hezarên sala. Girek tê de heye û gelek şikeftên kevnar di vî gundî de hene û geliyek yan newalek dirêj û kûr tê de heye ji Bakurê Kurdistanê tê û dirê dikeve Çemê Ferat. Ev gund nêzî 100 malî yan xanî tê de heye û neşteciyê wên li dor 500 kesî ne. Karûberê wan bi xwe li ser çandiniyê ye ku çandiniya genim û ceh, nîs, kemûn, darê zeytûna û darê fistexê Helebî jî. Di van salê dawî de koçberî jî ji gund çêbû wek hemû gundên Kurdistanê û yê Sûrî jî çê çûn bi hêla Başûrê Kurdistanê yan Bakurê Kurdistanê yan Ewropa. Ev gund bi xwe gelek cara hat tehrîbkirin lê gundî girêdayîne bi navê gundê xwe û bi gundê xwe. Ev agahî gihiştin me ji hêla Mistefa Dawûd, yek ji neşteciyê gundin û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Abdela Kolo spas ji we re.